Ev katekîzme çawa bi taybetî ya harîkar e bû Kurdan. Zor dilxweş dibim ku geftûgûkirinê di gel hevalên xwe yên Kurd derbarê Îsayê û peyama pirtûka pîroz. Zor caran demê ku dibêjme hevalên xwe yê Kurd, Îsa li ser xaç mir ji ber gunehên hewe û ew jî vê şîweyê bersev dide. Îsa nemiriye. Boçî Xwedê rêkê didet Îsa bimrît eger karên baş bikim. Xwedê dê yê dilovanî be digel min. Vêca boçî min pêtivî bi kesekî heye da ku ji ber gunehê min bimrît. Ev e berseva wê hindê diyar dikin ku ew bi dîtineka bi timamî cuda ji İncîlê hizir dike derbarê Xwedê û cîhanê û jiyanê. Pêtiriya Kurdan ji zarokiniya xwe ve bi fêrkirina pirtûka pîroz mezin nebûyne. Ji ber hindê zor ji Kurdan, Xwedê û cîhanê û jiyanê nenyasîn li dîv wê rastiya ku di pirtûka pîroz de hatiye eşkerakirin. Ev e jî dibîte egerê hindê ku axiftina rastixwe derbarê Îsayê ya bi zehmet bî ku şîrove bikin ka Xwedê kî ye û mirov kî ye û guneh çi ye û boçî me pêtivî bi qurtalkerî ye. Ev e katekîzme pirtûka pîroz bi vê şîweyê pisyar û bersev Kurd dike teve da ku xelk têbigehin ku Îsa kî ye û boçî hatiye ku dest ji jiyana xwe berdet wekû qurbaniyek bû gunehên me. Ji ber hindê ev e katekîzm ya harîkar e bi şîweyekî taybet bo bawerdarên Kurd çunkî rêkeka bi sanahî damezrandina bengehên û çarçûkiyê bi hêzên fêrkirinên pirtûka pîroz.